حسکرنا کەڤۆکان یا حەجی بارانê 55 salî di ciwaniya wî de bi saya bavê wî dest pê dike û tîne ziman ku ew bi kevûkan sebra xwe tîne. Loma jî ew her ku bi kuva biçe wan jî bi xwe re dibe. Bi taybet jî di serdema pandemiyê de ku karê wan kêm dibe hemû sayîx ango şofêrên li vê rawestgehê bi kevûkan sebra xwe tînin. Hacî Baran tîne ziman ku heskirina kevûkan û ajala mirov ji xirabî û kirinên xirab jî dûr dixe. Loma jî wekû li gelek ciyên Diyarbekirê çanda heskirin û xwedîkirina kevûkan heye, bi wî re jî ew heskirin heye û destpêka heskirina wî ya kevûkan çawa destpê kiriye rave dike. 1980 de me dest bi keva kir. Rokiya babê xwe çûm heywan pazarê. Babê min ji min kevokî spî yek jî sorsen. Ez van kevokana ez kuşa derketim. Heval meval nas nedikir. Mişxwe bi kevê xwe re waqit derbas dikir. Ez neelîmîm berade wî Swîtariyê. Hingekî min ji wan hez dikir. Mijar dest pê kir. Ciyê min ana xweş e. Em tax ziraxî xwedî dikin. Em kevokî xwe difrînin. Ez difrînim, wan dilîzim, ez ji wan hez dikim. Çêlikê wan e, hêkê wan e, ez ji wan xwedî derdikevim. Gedê min jî jê memnûnin. Ji bona ki ez narim sax solê, ez dereng narim malê. Ez kevokî xwe dikim min dur, ez derim mala xwe. Evalê salê erba 5 Edirne de xaltiya Fatma bendateyî. Heskirina kevûkan û xwedîkirina kevûkan li Diyarbekirê wek çandeke kevnar e. Piştî Hacî Baran kevûkan tîne rawestgehê, hemû şofêrên din jî bi heskirina xwe ya kevûkan dihesin. Hesen Ülter jî tîne ziman ku ew jî ji zarokatiya xwe ve heskiriyê kevûka ye û kevûk li rawestgehê ne tenê ji bo wî û şofêran, ji bo gelek welatî û zarokên ku tên û derbas dibin jî cihê heskirin û şahiyê ne. Çoluktan berî oyun kuşî sevdalîsiz. Cihê rawestgeha me ji bo xwedîkirina kevûkan guncav e û me jî ew derfet bi kar anî. Bi seyakak hecî me li vir dest bi xwedîkirina kevûkan kir. Heskirina çûkan an jî kevûkan em dibînin ku bi gelek kesî re heye. Gelek mişteriyên me bi xwe re ji bo kevûkan xwarin jî tînin. Zarok dema dibînin bi wan kêfa xwe dikin. Em dixwazin beşdayî pêşbirkên kevûkan jî bibin û serkeftinekê jî bi dest bixin. Li gelek bajarên Kurdistanê çanda xwedîkirin û heskirina kevûkan heye. Gelek caran jî pêşbir, festîval û şahiyên kevûkan tên li darxistin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.